Dema xweş bibînerên hêja îro duyê kanûn 2023 û dawiya hefteye me li pey xwe jî hefteyeke têr û tejî hişt ku di nava vê hefteyê de jî gelek rojevên ku hem bandora xwe li herêmê û hem jî bandora xwe li beşên din yên Kurdistanê kir. Hemû wextê vê yekê jî ji derve jî gelek rojevên sereke hene lê îro em ê hewl bidin di bernameya Rojeva Ronahî de salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan PKK 45 emîn ya ku di nava heftê de weke rojeveke sereke derketî pêş binirxînin di aliyeke din. Meşa ciwanan a ji bo azadiya fîzîka Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan dayîn dest pê kirin lê aliyeke din greva birçîbûnê ya girtîgehan tê wateya çi ku ev di nava şeş rojan de ye girtî di greva birçîbûnê ya dorveger de ne û herî dawiyê jî rewşa li Şehbayê dorpêça hikûmeta Şamiyan li Şehba û li kêlaka wê Tevgerên wê yên ku li herêma Dêra Zorê de ne pêk anîn û bi mikurhatinên çeteyên ku li Dêra Zorê ji aliyê Qesedê ve hatine girtin û destwerdana hikûmeta Şamî ya di wir de jî wê weke rojevên me yên sereke bin û bi vê awayê jî bernameya Rojava Ronahî dest pê dike. Îro em ê van rojevên ku me destnîşan kirine bi hevalên xwe yên edîtor û hevalên xwe yên navenda nûçan ên Ronahî TV re nîqaş bikin. Û bi her yek jî wê têkildarî vê yekê nêrîn û helwest ango em bêjîn dahûrandinên xwe li ser vê yekê bînin ser ziman. Hevala me Xezne Nebî pêşkêşvanî bernameya me ya bûyer bi me re amade ye. Her wiha edîtorî beşê erebî hevalê me Hesen Remo û Enes Yildiz hem pêşkêşvanî nûçeyên cîhanî û hem jî edîtorî me yê navenda nûçeyan bi me re amade ye. Em destpêkê bi xêr hatina we dikin. Gelek spas Serdar. Em ji yekê dest pê bikin ji hema roja destpêka hefteyê ew jî salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan PKK ya 45emîn pêk hat êdî di sala xwe ya 46an de ye. Ev pê çalakiyên ji bo pêşwaziyên wê peyamên ku hatin dayîn mirov dikare çawa binirxîne? Niha ji xwe salvegera 45emîn a damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan bû. Bêguman îsal taybetmendiyeke wê nake hebû li seranserî Kurdistanê û li Ewropayê çalakiyên ku pir girseyî hatin lidarxistin. Taybet ji ber çê di dehê cotmehê de pêngavek ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Abdullah Ocalan û çareseriya siyasî a pirsgirêka Kurd bû. Niha li vir çareseriya siyasî a pirsgirêka Kurd û rola Partiya Karkerên Kurdistan. Niha em her kes dizanî ku civaka Kurd li ber qirkirinê bû. Nasnama wî nakê tune bû. Çanda wî nakê dihat qirkirin, fîzîkî dihat qirkirin. Bi damezrandina PKK'ê re gelê Kurd î de ji qonaxekê derbasî qonaxeke nû bû. Ev qonaxa nû ku ya ku bi serkêşiya PKK'ê fikr û ramanê wê nakê û têkoşîna ku dayî avakirin taybet di vir de rola jin û jinên ciwan ku îda têkoşînek dan meşandin. Li seranserî me got seranserî cîhanê çalakiyên pir girseyî hatin darxistin. Eva hanekê jî bi rastî jî heger tu bala xwe dîdiyê de îsal sal pîrozkirin cudatir bû. Cudabûnek pir ji salên çûyî hebû. Her kes li qadan bû. Ya balkêş tê de ku vê carê ew çi bû? Dostên gelê Kurd ê ku bi wan re derketin qadan. Berê belkî em bêjin salên derbasbûyî de gelek alîgirên ku pkk kesên welatparêz ev salvegir pîroz dikirin. Piraniyayê neke bêhtir ser asta Kurdistanê bû tevî zextên heyî jî. Lê ama ya belkêşiyayê neke îsal çi bû? Tevlîbûna kesên Dostên Kurdan li seranserî Ewropa dema dibînin ku bi hezaran kes dadiketin qadan û bi yek dengî banga derxistina PKK'ê ser lîsteya reş dikirin. Ev ya tişteke pir cuda ye. Jixwe beriya demekê jî Japonya jî ew mijara han ku PKK sala beriya wê nake di lîsteyê de bû, lîsteya reş de bû, ji lîsteyê derxistibû. Jixwe Belcîka berî vê nake ji welatên Ewropayê yekemîn ku gav avêtî Belcîka bû. Niha îda dikeve nîqaşê de her kes dagirkeriya Tirk nas dike, faşizma Tirk nas dike, dibînin çawa ku destekê dê çeteyên DAIŞ'ê, destekê didê Îxwanul Muslîmîn, destekê dê Qaîde, Hizbi Îslamî Tirkistanî heye, Cebhatun Nusra heye. Bi vî rengî hinekî her kes dibîne ku dagirkeriya Tirk ku wan ji bo bercewendiyê xwe û bi dagirkeriya Tirk re xistine ser lîstê de, dibînin ku çawa ew kesê han ew hêzên tundraw destek dike. Ev hêzên han jî li hemberî van welatên rojavayî her çiqasî jî em bêjin niha bercewendiyê wan ê. Bi dagirkeriya Tirk re heye belkî wisa zêde zêde naxin nîqaşê ama ya esas çi ye di nav gelê wan de ketiye nîqaşê. Hesen bê destûran çawa ev yek pêk tê? Mesela dewleta Tirkiyeyê ji ev di welatên ku em qala wan dikin ji roja roj de dewleta Tirkiyeyê nas dikin. Berjewendiyê berjewendiyê wan li pêş in ji ber ku niha kê berjewendiyê wan dagirkeriya Tirk re dagirkeriya Tirk tê naskirin yek ji hêzên NATO ye ê ku sereke mudaxeleya Rojhilata Navîn dike. Rojhilata Navîn dema bijin Rojhilata Navîn ne wek cografî wek berhemên tê de heyî. Welatên Rojavayî bi temamî jî em bala xwe bidin de ji kevin de berê pêwîstiya wan yekê bi kesên kole hebû ku kola bibin cem xwe bidin şixulandin dihatin Rojhilata Navîn dagir dikirin kole dibirin. Piştî wênakê dema betrol û ava wênakê û zêrê wê ew derketin Î de êrîş kirin, dagir kirin. Ema nikarîbûn, tevî ku nikarîbûn yanî gelên herêmê piştî ku herê welatê xwe rizgar kirin, bi şêwazekî dîn hakê herêmê dadgirtin. Ez tiştekî bêjim, her çiqas em nêrîn hevdu bigire ji ber ku hemî mijarên serdar bi nav kirî jî hema hema hemî hevdu digirine di çarçoveya Rojhilata Navîn de diherikine. Çima mirov wisa nefikire ku êdî siyasetên welatan derbasî pêvajoyeke nû bûne, bi taybet jî derbara Rojhilata Navîn de Tevgera Azadiya Kurdistan û taybet mijara Hime derxistina lîseya ji lîseya terorê ya ku te qalê kirî hime jî tecrîda ku li ser Rêber Ocalan heye ev ne giştî bi xwe re derbasî pêvajoyeke nî dibin bi girêdayî girêdayî rewşa siyasetên ku li welat têne yan jî li Rojhilata Navîn têne meşandin em çima nikaribe wina wisa binirxîne ku êdî em derbasî pêvajoyeke nî ya siyasetên hêzên navdewletî li ser Rojhilata Navîn dibin bi xwe re hime gel dixe hereketê eger hêzek nexwaze gel bixe hereketê bi çi rengî bê wê Bi taybet hêzên desthilatdar ku em dibêjin bingehê wan faşîzm e û bingehê wan destek didine Tirkiye û her wekî dinê, niha gel dikeve hereketê. Em nikarin eceb vî rengî bibînin ku siyasetên welata xwe bi xwe re diguhêre. Ecebê êdî pêvajoya ku em derbas dibine mecbûr dike ku rewş giştî were guhartin, mecbûr dike ku êdî her kes vê bibîne ku çareseriya Rojhilata Navîn beşekî mezin jê doza Kurdî û hebûna Kurdî ye bi Tevgera Azadiya Kurdistan re bê, di heman demê de Bi rewşa Rêber Ocalan re bê di heman demê de niha em qala Xezayê dikine, Serdar qala Xezayê jî kir wê mijarek ji nîqaşê bê. Rewşa Xezayê ku niha ketiye ki bi Xezayê re em derbasî qonaxeke nû bûn ku siyaset şerê ciyosiyasî yê ku Rojhilata Navîn dibe careke dinê me têxe vê çarçoveyê ku êdî em li rêyên nû yê çareseriyê yan jî rastî rêyên nû yê çareseriyê ji bona rewşa Rojhilata Navîn dibine. Ez dixwazim biraz şey bijim. Du roj berê min xwe min bernameyê de got. Yani di sedsala 21emîn de senaryoya herî mezin an jî ya mudaxelekirina Rojhilata Navîn ev li dijî Kurdan û tecrîda îro jî û di heman demê de mijara pêngavê jî bi hev ve girêdayê ye. Gava ku êrîşên li Xezayê dest pê kirin gelek rayedarên em bêjin ji dewletê Ereban gotin ev ne heft roj e li ser Xezayê şerek heye. Gotin heta mijara Filîstîn ev heftê sal e berdewam dike. Dixwazim vê bêjim yanî Di Rojhilata Navîn de du tiştên sereke hene. Yek mijara pirsgirêka Kurdan û mijara Filîstînê. Ev her du di Rojhilata Navîn de tiştên bingehîn in, bi kok in. Çima 45 sal e tekoşînek bi vî awayî heye? Kurdistan mêtingeh bû, rastiyekê Kurdan derkete holê, têkoşînekê wan yê berfireh çêbû û di roja me îro de jî. Rêber Apo got Kurdistan mêtingeh e, eva 45 sal derbas bû û îro jî em bêjin Tenê ne Kurd êdî îtiraf dikin, teva êdî ev di qada navnetewî de fermî jî bi fermî jî nebe. Êdî her kes li xwe mikur tê ku yanî bê Kurdan an jî meseleya ku li Tirkiyê, li Sûriyê, li Başûrê Kurdistanê, li Iraqê tiştên ku Kurd dixwazin an jî rastiya ku li ser erdê heye êdî ev hatiye qebûlkirin. Tu dixwazî ev Japonya dibe, kîjan dewlet dibe bila bibe. Yanî Daha yani di rastiyê de ev derketiye holê. Yani êdî rastiya Kurdan, statuya wana her çiqas niha îro yani hemû hêz îtiraf jî nekin, êdî ev rastiyeke li ser erdê her kes bi vê nevê êdî mijara nîqaşê ye. Tenê ne li cem Kurdan, gelek sendîkayên Brîtanya jî di nava hewldanekê de in ji bo azadiya Rêber Apo lê ev heye. Belkî me gotiye hinek dewlet niha belkî îtiraf nakin. Êdî niha ev pir zelal bû. Yanî pkk di lîsteya terorê de be, terorê de nebe, Kurdan ev mesele hanê rê pûç kiriye yanî binêrîna min. Ez Hesen ez beriya wê tiştekî bala min kişand niha em dibêjin li Rojhilata Navîn pirsgirêkên sereke ya Kurd ya Filistînê heye. Li gorî min yê ku niha li dijî pirsgirêka heyî li ber xwe didin ev her du gel in. Niha em temaşeyê Rojhilata Navîn bikin, li Rojhilata Navîn welateke ku xwedî îrade nemaye. Erebistana Siûdî bê Dewletên Yekbûn Amerîka nikare gava xwe bavêje. Îmarat bi vî awayî, Qeter bi vî awayî ev welatan ketine ewqas ketine bin bandora hêzên hegemon û emperyalîst êdî nikarin tevgerekê bikin û di têkoşîna ku li Rojhilata Navîn de em bêjin hem gelê Kurd û hem jî xelkê li Filistînê daxwaza doza xwe dikin de êdî hîna ji ew xeta berxwedaniya ya ku li Rojhilata Navîn em dika ez xwe wisa pênase dikim hîna diparêzin heta ji bo vê yekê mesela em bêjin ya niha li Rojhilata Navîn Ewqas zextên ku li hemberî Partiya Karkerên Kurdistan û qedexe û ji bo rastiya Partiya Karkerên Kurdistan û têkoşînê were veşartin ku hem li Rojhilata Navîn hem jî li welatên Rojavayê tê meşandin ji aliyê kê ve tê? Ji aliyê Dewletên Yekbûn Amerîkayê, ji aliyê Rûsyayê ve tê meşandin û ji aliyê Brîtanyayê ve tê meşandin û di heman çarçoveyê de jî yek ji vê xetê de Îsraîl xwe berdide. Yanî di vê xetê de dimeşe. Hezin ez hinekî komî ser hev bikim. Niha her li ser vê yekê jî dema em temaşe dikin Em dibêjin polîtîka tên guhertin. Li gorî min guhertina polîtîkayekê tune ye. Ji ber ku ev welatên ku em qala wan dikin baş dizanin eger fikrê ku Partiya Karkerên Kurdistan pkk li ser dimeşe pêk were wê Amerîka li Siûdiya Erebistanê nebe. Wê em bêjin Îngilîstan siyaseta wê li herêmê nemeşe. Ê ji bo ku siyaseta wan bimeşe destpêkê ew dixwazin ev di kokê de Ew kesên ku hewl didin ku xeta berxwedaniyê xurt bikin û ya ji holê rakin û ji ber vê yekê jî zexta dikin ji xwe her mijara Japonya jî balkêş e. Ji ber ku bê daxwaza Amerîka yek ji welatên ku herî zêde nêzî Amerîka Japonya ye di aliyê siyasî de jî. Wê demê vê dibînin, wê demê vê dibînin ku rêya çareseriyê ev hêzên ku we qalê kirî jî çi Rûsya be çi Amerîka be çi hemî hêzên ku weke hêzên desthilatdar yê cîhanê tê dibînin wê demê dibînin ku rêya çareseriyê di ku derê de di nava rêya Tevgera Azadiya Kurdistan de. Yek ji xetên ku çareserî tê re dibe ev e. Ha, ev jî wê bi destûrek were kirin. Ev jî wê her çiqasa berxwedaniyek li erdê were kirin, li erdê têkoşîneke mezin tê meşandin lê dawê de berjewendiyên hêzên navdewletî ev niha dinyayê hikum dikin. Eger ku va hikûma derbas bû yan derbas nebû, li erdê têkoşîna ku tê meşandin ew ya tesbît dike. Riya ku dibînin niha êdî tevgera azadiyê riya çareseriyê. Ez nebêm tevgera azadiyê jî ez bêjim Ji ber ku em ê niha derbasî mijara Rêber Ocalan jî bibin, êdî felsefeya ku li erdê heye ya ku Rojhilata Navîn di nav xwe de nîqaş dike, ev pirsgirêkana hemî eger ku em nîqaş bikin em vegirin parêznama pêncan ya beşê heftan ya parêznama Rêber Ocalan, evna hemî vê siyaseta ku niha tê nîqaşkirin, derbasbûna hima şerê Hemasê, hima şerê Îsraîlê ku tê kirin, di heman demê de rewşa Tirkiyê ku heye, Îran ku heye ku niha xwe her duyê jî li ser lingên Îslamî hiştiye, di heman demê de rewşa Sûriyê, Îraq, her çi aliyê welatê ku Kurdistan tê de ye, Êdî mecbûr e her kes vê bibîne ku riya çareseriyê mecbûr e di Kurdan re derbas be. Ha, vê demê ev hêzên ku em dibêjin hêzên desthilatdar in, hêzên ku êdî cîhanê bi rê ve dibine, ku pejirandine, ku dîtine, êdî neçartî maye ku li erdê hêzek heye gerek yan jî hêza gelekî heye, doza gelên ku qal kirî hem Filistîn hem gelê Kurd heye gerek bê çareserkirin. Li gor min ev yek xeteke nû ya yan jî derbasbûna Pêvajoyeke nû ya rêdîtina çareseriya siyaseta Rojhilata Navîn e. Heta niha nedihat pejirandin ema niha tê pejirandin. Ku bi devkî neyê gotin jî ema tê dîtin ku rêya Tevgera Azadiyê yan jî fikrê Ocalan ev ya fikrê dîtina çareseriya Rojhilata Navîn e. Hetanî niha çima Japanê der çima Japan Tevgera Azadiyê ji nava lîsta terorê derxistin? Ez vir de tiştekî bêjim. Niha pêşî destpêkê gerek em ferq û cudadiyê bixin navbera dest hêzên desthilatdar û navbera gelan de. Gel çareserî dîtiye. Ez vê serê sedî sed tevlî dibim. Ji ber dema sendîqayên Brîtanyayê, dema dîroknas, dema kesên akademîsyan ji seranserî dinyayê tevlî pêngavê dibin wê çaxê wan çareserî dîtiye. Lê ema hê hêzên hegemonîk armancek wan sereke heye. Niha tecrîda girankirî a li ser Rêber Abdullah Ocalan ji 2021 heta niha kî tu agahî jê nayê girtin, di çerçeveya polîtîkayê wan tiştek xetek daniye pêşa xwe. Vî vî fikrê han tu nebikin. Ji ber wê yekê ye guhartinek siyaseta wan de nîne. Ema dibînin Hesen. Dibînin ku çareserî di vir de ye, ji bo wê zext zêde ye. Ji ber ku ji ber ku wê siyasetên wê beravêtî bibin. Em cuda bikin. Ew ya çareseriyê nedibînin. Ê insanekî çareseriyê bînê du çareseriyê çi ye? Ew ya tunebûna sîstema desthilatdar, kapitalizmê. Ew ya tunebûna xwe ser dibînin ji ber wê yekê li hemberî Kurdan êrîş dikin. Ha li di cîhanê de sê xet hene. Bloka ku Serkêşiya têkoşînê a azadiyê ji bo gelan dike, bi pêşengtiya PKK'ê niha kê di Rojhilata Navîn de pêş dikeve. Niha kê ez tevlî nabim bêjin erê doza Filistînê bi hebûna hinekî têkoşîna gelê wê, hinek têkoşîna gelê wê ha. Hemas têkoşînê ji bo azadiya ew e ew cuda em ê bên em ê wêne nîqaş bikin. Niha. Têkoşîn kî serkêşiya wê dike bi pêşengtiya Partiya Karkerên Kurdistan li Rojhilata Navîn tê pêşxistin. Ji ber wê yekê jî em dibînin hemû sîlahên nukleer û kîmyasal her tişt qanûnên dinyayê bi temamî têne pêkirin li hemberî wê nake cîhan bi temamî bêdeng e. Bloka duyemîn jî bloka Amerîka ye. Bloka Amerîka Amerîka çi guhartinê dixwaze bike? Dixwaze guhartinek şeklî weke maleke te xerab hebe tu ji derve hinekî wilo sererast bike şeklekî xweşik jê re diyar ke ama krîzên hundirê wê nake de dixwaze wisa Komî ser hevdu bike nehêlê mal hilweşê. Bloka sêyemî jî serkêşiya yekî dike, serkêşiya yê Rûsya dike. Mala îro bela xwe bidinê de. Rûsya li kêleka wê nake dagirkeriya Tirkî disekinê, li kêleka wê nake hikûmeta Şamê disekinê, li kêleka wê nake Îran disekinê. Ev hemû hanêkê ev hêzên han hêzên netewdewlet in. Netewdewlet dixwaze bi hemû qirîzê xwe, bi hemû şeklê xwe heyanî şeklê derve dixwaze biparêzê. Bi vî rengî hinakê sê di vir de naberê dema dibêjin nakokiyên naberê Amerîka û Rûsan de jî ji esasê wê nakê bingeha wê ji vê tê. Lê ema dema mijar dibe têkoşîna gelê Kurd her du hêz Rûsya û Amerîka jî yanî ê dixwazin netewdewlet biparêzin ê dixwazin netewdewlet biparêzin ema hinek guhartinên şeklî nav de çêbikin. Her dik jî tên kêleka hevdu li hemberî wê nakê şer dikin. Em gihîştin vê yekê ku. Yanî yek mijara di Rojhilata Navînê yek mijara netewdewlet Û ev hêzên radîkal jî ku di bin navê îslamiyetê de û gelek wêraniyê pêk tînin an jî li gor desthilatdariyê, gor berjewendiyê xwe tevdigerin. Bîner duh Netanyahu çi got? Got min yanî Blinken got min ji Netanyahu re gotiye ku divê tu yanî zêde zirarê nedî yanî niyeta te çi dibe bila bibe yanî encam jî girîng e yanî zêde wêraniyê çêneke. Hem gor armancê xwe tev bigere lê bes zêde wêraniyê çêneke. Ev ji bo me jî wisa digotin. Dema ku dewleta Tirk a qirker êrişê Efrînê kir heman gotin ji bo wan jî digotin. Dema êrişê Serêkaniyê dikir heman tişt ji bo wan jî digotin. Erê, duh jî Digotin bikin daxwaza xwe bikin lê ema kêmek ji be haş sivîlan hebin. Yani konseptekî wisan hebû ji bo taybet ji bo mesela mînak wek ji bo Efrînê. Yani digotin hûn çi bikin ji rewa ye. Tenê bila meselê Kurdan yanî bila Kurd di Efrînê de nemînin. An jî çi dibe hemû tiştî hûn dikarin bikin lê bila tiştekî wisa nemîne. Ev ji bo gelên herêmê wisa. Gelên herêmê dixwaze çarenûsa xwe diyar bike lê divê tehîn bêtir tehlîla çi bike? Ev mesele îslamiyetê di Rojhilata Navîn de ku her ku diçe berovajî dikin ev ji hêzên ji derve hewl didin ku mudaxaleyekê bikin. Yanî gor berjewendiyê xwe nîzgatiyê xwe raber dikin. Tu ji Amerîkayê got got me êdî destûr ji Iraqê girtiye mesela em dikarin Li Iraqê bimînin. Mesela dîsa êrîş hebû. Kî êrîş kir? Komê Îslamî êrîş dikin. Yanî hebûna wan di hundir de naxwazin. Di vir de şerekî tund heye. Mirov dikare vê bêje. Belê her têkildar vê mijarê hevalê komên din dixwazin. Niha ez di ser te ew ê teqîb bikim yan dewam bikim herî kêm ji ber ku her çar mijarê me di vê çarçoveyê de wê bigerin. Ji ber ku dawî de em di di cografyayekê de ne ku mijarê me hemî lev di kom dibin. Eger ku em qale mijara Kurdan yan jî Ji ber ku mecbûr in em qala doza Kurd bikin dema dixwar Rojhilata Navîn bikî. Em bikin çima dibêjim eger ku va welatana çareseriyê di rewşa hede yan jî di fikrê Ocalan de dibînin êdî çareseriyê dibînin. Zaten ewna çareseriyê naxwazin. Zaten hebûna van hêzan hemî li ser lingê aloziyê nê ku li welata dimeşe bi taybet jî Rojhilata Navîn de. Niha yê ku li vê derê herî zêde bi hêz û têkoşîneke xurt dimeşîne kî ye? Gelê Kurd e. Gelê Kurd hetanî têkoşîna xwe dimeşîne û ev yan jî ev siyaseta ku kî dikaribe gelê Kurd bike aliyê xwe bimeşe. Ev yê her bimeşe. Ji bo vê jî niha hêza ku li erdê şer dike yan jî hêza ku li erdê ber xwe dide hime hêzek siyasî gihîştiye cihekî leşgerî hêzeke pir mezin şerê li dijî terorê meşandiye. Şerê dijî terorê ku cîhanê de kesî nikarî bikire hemî li Bakur Rojhilatî Sûriyê hate bidawîkirin. Li Iraqê gihîşte kîjan astê, li Bakur Rojhilatî Sûriyê gihîşte kîjan astê. Di heman demê de rewşa civakî ye ku xwe bi rêxistin kiriye. Ha, rewşa niha heye belkî aloz e, nizam çi ye ema di dawê de em bi rewşa derdorê xwe de girêdayî ne, ev mehtûm e. Ji bo vê ez dikarim vê bêjim yanî mecbûr e her kes vê bibîne ku êdî çareserî di vê derê de ye û êdî em ê mecbûr in vê xetê bişopînin. Yanî her çi qasa qebûl nekin jî, her çi qasa nexwazin jî ku riya fikra yan jî felsefeya Rêber Ocalan yan jî derxistina Tevgera Azadiya Kurdistan ji lîsteya terorê û ev hêza gel ya ku li hundirê welat û li derveyê welat derdikeve jî nebînin jî lê dizanin ku çareserî di vir de ye. Meqsed ev e ku demê tu zanibî çareserî heye tu lê negerî êdî gel jî dizane û hêzên ku li paş gel jî dizanin ku em çareseriyê naxwazin esasen. Ji ber ku çareserî tinebûna me ye. Çareseriya pirsgirêka gelan tinebûna hêzên desthilatdar e. Bi kurtasî ev bû, min dixwest ez vê bêjim. Lê di çarçoveya mijarên ku nîqaş kirî de jî mijara tecrîdê bi xwe jî ev bû sûd heyv zêdetir derbas kiriye ku êdî Rêber Ocalan di bin tecrîdeke girankirî de ye. Her kes vê jî dibîne û me va bi dev jî yanî bi guh jî bihîstiye û nîqaşê vê jî gelek caran. Di nava hêzên cîhanî de jî di paş perda de hatiye kirin ku ev kilîta ku niha di Îmralî de hatiye avêtina avê kes naxwaze bigihîje Rêber Ocalan, çareserî di wir de ye. Û her kesî qala vê kiriye. Wê çaxê wê ev were nîqaşkirin. 33 mehe hevdîtin çênabe û wî çaxê ev wê bête gotin tu her kesî pîtî nemaye. 45 sala Kurd li ku derê bûn, di Rojhilata Navîn de îro çi dikin, çima 33 mehe hevdîtin nayê çêkirin. Lê nîqaşek çawa dikin Enes? Nîqaşek çawa dikin? Nîqaşa dîtina çareserî û hevdîtinê dikin an ku metirsiya dîtina çareserî û hevdîtinê dikin. Herêm hazir e ji çareseriyê re, li gorî min heta niha herêm ne hazir e çareseriyê re. Ji bo wê jî tecrîda ku li ser Rêber Apo giran dibe û li hember wê têkoşîna gel ya ku pir xurt tê meşandin jî yanî wê hêzên desthilatdar yan jî şirîkên dewleta Tirkiyê di vê tecrîdê de rêve nekin ku di demeke nêz hevdin çêbin. Em vîna dixwînin, dinivîsînin. Tenê em vîna nizanin, raya giştî vîna dizanin. Rêber Apo du tişt gotin. Gotiye yek ez zarokê vî sedsalê bûm, divê ez vî pirsgirêka kor çareser bikim. Ya duyemîn jî di hevdîtinê xwe de çi got? Got hefteyeke destûrê bidin min, ez ê pirsgirêka kor çareser bikim. Gelên herêmê ji bo çareseriyê amade ne. Ema berjewendiyên hêzên desthilatdar Ji xwe nakokiya sereke ew e Hesen. Em vê çerçoveyê de nîqaş dikin. Nakokiya sereke ew e ku ev gel û vê carê desthilatdarî hatine pêşberî hev du ku encama wê jî ya diyar ew e ku kê xwe bi rêxistin bike ê serketî wê ew be ji ber ku niha di giştî de jî dema mirov temaşe dike hem Partiya Karkerên Kurdistan û hem jî tevgera ku Rêber Apo ji bo wê yekê bingehek zemînek ava kirî li ser yek xetê bû ew ji xeta rêkxistinbûnê. Dema niha hem li Rojhilata Navîn û hem jî li cîhanê bi awayekî giştî mirov temaşe dike. Li cihê ku rêkxistinbûyîn hebe em bêjin ev berjewendîperest, ev desthilatdarî gotinên wan zêde derbas nabin. Û her tim vê yekê jî ji bo xwe bi tirs dimîne ji xwe ji ber wê yekê jî min di destpêkê de got niha tirsa van hêzên emperyalîst bi taybet jî ew e ku rêkxistinbûnek di nava gel de çêdibe. Û ev yek jî dibe sedema ku êdî bitirsin ji ber ku rêkxistinbûna gel kesek xwe li pêşî nagire. Ev mînakên wê di nava dîrokê de gelek caran hatiye dîtin. Heta ez dikarim mînakekê bi vî awayî jî bêjim na ew direktorekê CIA dema ku di darbeya 1980 li Tirkiyeyê pêk tê de dibêje destpêkê me jî nedizanî kê ev darbe li Tirkiyeyê pêk aniye bê dema me piştre zanî alîgirên me kiriye em hinekê rehet bûn. Bê ji bo me ê ku pêk aniye çiqasî kujer e, çiqasî ne girîng e. Ya girîng divê destpêkê zelamê me be. Yani divê destpêkê girêdayî me be, tiştên din li pey wî hatî. Belê rast. Belê. Niha her weke hevalên me xezne jî anî ziman rojevên me hemû ku xelikên zincîr bi hev ve girêdayî ne yek ya din temam dike û bi hev re tên şûrvekirin ya din jî niha ev çalakiyeke ku greva birçîbûnê ya li girtîgehan hatiye destpêkirin ku Çalakî wê 27 mijdarê dest pê kirin wê heta 15 Sibatê dewam bike. Ev çalakî jî di nava civakê de deng vedaye û mirov çawa dikare hinekî vê çalakiyê di çarçoveyeke em bijîn peyama girtiyan û li kêleka vê yekê jî kengî girtî xwe neçar dibînin ku dest bi grevekê bi vî awayî dikin. Serdar niha ew heye. Greva birçîbînê beriya niha jî hatibû destpêkirin û gihîştibû asta ku heval şehîd bikevin. Gihîştibû asta ku Gel hemî rabê ji bona girtiyên pkk paşkeyên di greva birçîbûnê de û li zindanên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê hemî ketin grevê birçîbûnê. Ev ya peyma ev ya peyamek pir girîng e. Rastî jî pir giran e ji hêzeke weke hêza Tirkiyê yan jî dewletek weke dewleta Tirkiyê re ku pişt re fatûra vê bide. Ama fatûrdayîna vê nayê dayîne. Yanî gel mesaj digire, Gel digihîje asteke berxwedanê gelekî mezin li hember wê têkoşîneke derve û hundir tê meşandine bi hevdî re dibin yek e ku êdî kurd kurd e di hundir de tu çiqas zextekê li ser min bikî jî li derve yê ku destek bide min heye li derve yê ku piştgiriya min dide dike heye lê ev greva ku beriya niha jî yanî greva birçîbûnê ku beriya niha jî hatî meşandin dewleta Tirk destûr tawîz neda ku bigihîje encam. Hevdîtina dawî ya ku Leyla yan jî greva birçîbûnê ya ku Rêzdar Leyla Guven dest pê kirîbû ev yek gihîşte encamekî ku Di dawê de jî ti mesaj derneket. Ji ber ku dîsa vedigerim eynî xalê. Heta niha Tirkî wê çi bike bike tenê ji bira ji hundir Îmralî çareserî dernekeve. Tenê ku bira kes xwe negîne hundir Îmralî herî Îmralî herî kêm divê dema ku niha em hene de. Ji ber ku niha hêz hemî di nav aloziyê de ne. Her kes li çareseriyê digere. Enes got got ku Rêber Ocalan gotiye hefteyekê bidin min ez ê doza ez ê pirsgirêka çareser bikim. Pirsgirêka Kurd di hundir Tirkiyê de nayê çareserkirin li gor min yanî Mesajên xurt ku bên dayîn jî, çalakiyên çi qasa xurt têne kirin jî dewleta Tirk tewîza ku mesaj bigihêje encamê yan jî ku xwe bigihîne hundir Îmraliyê nade. Mesela çalakî jî kirin. Ez di vir de tiştekî bêjim. Niha. Em vegerin grava birçîbûnê mîrasek. Di rojên herî zehmet de dema te got derba leşkerî heşteyîn de ku bi hezaran kadroyên PKK pêşeng hatin girtin. Li wir dagirkeriya Tirk her çiqasî faşîzma Tirk xwest çogê li wan girtiyan bitewînê, wan dîl bigirê, îrada wan bişkînê lê ema tersî wê nakê bû. Dagirkeriya Tirk neçar bû. Neçar bû ji ber ku ev girava birçîbûnê mîrasek e. Mîrasek e ji heşteyî heta wek roja me ye îro. Her tim her tim di zindanê de dema serî li hemberî faşîzmê tê hildan ew faşîzma han têk diçe. Niha ya pêwîst ew e ya pêwîst niha ez vê ev çalakiya ku tê lidarxistin pir girîng e. Lê ema ya ya girîng ew e ku gel gel ê ketin girava birçîbûnê çavkaniya moralê ne. Lê ema gerek gel destekê bide wan. Niha tişta ku ku ji gel tê xwestin ku ji bo wan kesa ew jî. Ne berovajî ba. Na ji xwe zaten ên girtî di rewşeke wisa zehmet de ne. Gerek wisa bana. Ama ew cihê hêze ne. Ew cihê hêze ne dide. Ev taybetmendiyeke taybetmendiyeke ez bêjim taybetmendiyeke tevgera azadiye. Xwe ev bi Îmraliyê ve daye girêdan ango em bêjin ên girtîgehê ji me hemiya xwe em ji derve çi dikin wê demê? Çavkanî. Mijarê de gav paş davêt. Yani gav ça paş davêt? Her planek çêkir. 2013 jî 14 jî wisan bû. Madem ku dewleta Tirk eger çareserî dixwest 2013 28 Sibatê mutabaqat çêbû, çima gav paş davêt? Mijara çareseriyê çêbû, çima gav paş davêt? Yanî her plan çêkir merhele merhele ji 2015 ve heyana li ser Kurdan êrîş xilas yanî nebûne. Qet navber neketiye. Li her deverê li ser Kurdan êrîş heye. Li Bakurê Kurdistanê hene va Dewleta Tirk êrîşê li Bakur Rojhilatê Sûrî dike, li Başûrê Kurdistanê êrîşê xwe pêk tîne. Ev hemû hinekî encama vê ne ye. Ji bona wê yanî rêya Kurdan jî ema ye. Ji derve ji hundir. Yanî êdî ber bi merhelekê ve diçe. Yanî merhelekê çawa ber bi encamekê ve diçe. Ya em niha me destpêkê me behsa çi kir? Me behsa têkoşîna 45 salan kir. Mesela planên çongdanînê hatin raberkirin. Ev li dijî Kurdan tê raberkirin. Li ku deverê Kurd jiyan dikin vêna bi hemû teknîka xwe hewl didin an jî bi hemû derfetên dewletê hatin bikaranîn. Ji qeynî vê tişteke din nema. Ji bona wî yanî eger ku em bêjin Kurd behsa destkeftiyên xwe bikin an jî yekser ku dibêjin em ê tecrîda Îmraliyê bişkînin êdî em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dixwazin ji derve jî hundir jî yanî wê vîna pêk bînin. Rêya Kurdan jî vaye yanî ji qeynî tişteke din nîne. Tenê vîna Kurd nake. Gelên Tirkiyê jî vîna dixwaze. Ji ber ku Tirkiye bi rastî di milî siyasî, aborî yanî têkçûyînekê jiyan dike. Ji ber wê yekê ev niha got ev girtiyên hem ji doza PKK hem ji ya PAŞKê ji xwe di nava şert û mercên herî zehmet de ne. Yani em dîsa radibin û berê xwe didin wan û dibêjin em hêzê ji wan digirin. Berûva ji vê yekê em bêjin niha ger ku li pêşiya Dadgeha Edaletê ya li Tirkiyê li wir çalakî were pêk anîn, li wir li ber deriyê wî ya were rûnin, greva birçîbûnê bidin dest pê kirin, her kom werin guhertin yan ku em bêjin hadi em rewşa li Tirkiyê jî dizanin desthilatdariya rejîma faşîst ya AKP û MHP jî em wan jî nas dikin, lê ev çalakî dikarin ji derve bi awayekî hîn hîn cudatir hat wan pêk anîn. Lê ez ya ku dixwazim bêjim çima careke din ev girtiyên li girtîgehan xwe neçar dîtin ku wan dest bi greva birçîbûnê kirin. Ez vê bêjim. Her tim min got ê girtiyên PKK û PAŞKê çavkaniya ku tişta ku em ê ji derve nabînin ew bêhtir ji me dibînin. Ew e bêhtir ji me dibînin. Li li seranserî cîhanê hemleya azadî û çareseriyê dest bigire. Azadî ji bo rêbertî, çareseriya siyasî. Ji ber her du mijar yek in bi hevdu ve girêdayî ne. Dema girtiyên PKK û PAŞKê dikevin girava birçîbûnê de ew dixwazin balê bişên. Esasê girava we birçîbûnê rexneyê ji bo gel, rexneyê ji bo her kesî ku li derve ku têkoşîna we ne di wê asê de ye ku bigihêje encamê. Ji ber wê yekê eger têkoşîna we di wê encamê de bene giştibana bigihêje encamê wê çaxê ew nediketin girava birçîbûnê de. Bi vî rengê hinekî ew balê dikişînin ku çalakî girîngiya ku asta çalakiya, asta têkoşînê zê bilindtir bibe di her di her alî de. Niha li çiyayên Kurdistanê gerîla erkê li ser xwe pêk tîne li hemberî hemû teknîka pêşketî ya NATOyê, li hemberî sîlehên nukleer ê te û li hemberî çekên kîmyawî li ber xwe dide têkoşîna xwe dewam dike. Lê ema ê ku serbest e gel e, gerek gel di Baş e, ez vê pirs dikim Hesen ji te. Ez axaftina te her dibirim ji ber ku tu ji min bi min re nêrînan derdixîye. Niha Li gorî te sarbûneke Kurda jî tune? Mînak, min carekê ji mîvanekî xwe pirsî di bernameya bûyer de bû dîsa. Min jê pirsî mijara êrîşên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêde bûn. Min tenê ev got. Min got li Bakurê Kurdistanê ew li Rojavayê Kurdistanê ew qas êrîş çêdibine. Rewşa ku berê gel rabû ser niga û têkoşîneke ew qas mezin xebat ya ew milet hemî li kolana bû ranediket, ranediza. Çima tune? Got me 2014 de wisa kiriye, wisa kiriye, wisa kiriye. Ew 2014 bû em niha 2023 ne em qalê dikin. Baş e. Milet sarbûnek çê nebûye. Eceb çima ew qas sar bû? Milet sar bûye. Yan rehetiyek çê ne ez nebêm sarbûn. Ez bersiva ênakê bidim. Milet weke ku bêje baş e ez jiyan bikim êdî ne girîng e. Doz êdî. Ez bêjim bersiva yanî destpêkê gerek em wextê eger gel sarbûnek çê be em wekî ragihandinê em rexnedayîn bidin. Ew coşa cem gel hîn ew coşa hana. Lê ema em ragihandin ne li gorî asta merheleyê em tev digerin. Bi rastî şerên hake dema dibêjin çima az dadikeve ê ku têkoşînê bi rê ve dibe kî ye? Ciwan in, jinên ciwan ê sereke ne. Dema ku lewazbûn cem wan çêdibe ji ber çi ye? Ji ber ku dijmin destevala nasekine. Li hemberî te bi her cureyî êrîş dike. Rojane êrîş ne tenê êrîşên bi çekan a. Li ser Bakur Rojhilatê Sûrî alîkî de êrîşên Eskerî hene, leşkerî hene, bingehîn ciyên enerjiyê û xwarinê û xizmetguzariyê tên êrîş. Ev e krîzek aborî bi xwe re dê xulqandin. Dê ema em di ragihandinê de nikarin wê îfade bikin ku armancê van êrîşên li hemberî van saziyê hen ku jiyana gel zehmettir bikin. Dema ku rojane êrîşî mêjiyê ciwana tê kirin, bi rêbazên şerê taybet ê cuda em wek ragihandin nabin bersiv. Ev ev e dema coş dadikeve heyanî asteke herî mezin, asteke herî mezin berpirsê wê nake jî ê ku xebatên ragihandinê çapemeniyê didin meşandin. Ew e ku karîbin di asta herî jor de van pêlanê han şerê taybet ê ku tên meşandin, pêlanê hey armancê wê nake piştperdeya êrîşan ku ji gel re şîrove bikin, zelal bikin, Di nêrîna min de wê gel têkeve asta ferqa wê nake de. Yanî em di Rojhilata Navîn de jiyan dikin. Di Rojhilata Navîn bi temamî de rojane bûyerên ku çêdibin di her bajar, di her welatî de, di her bajarî de, belkî di her taxê de bûyer rojane diqewimin. Bi vî rengê hinekî mêjê gel, mêjê gel pir tê belavekirin. Ê em ew komkirina hinekî ku em asta têkoşînê bihêlin ji karê ragihandinê ye û bêguman saziyên civakî ê ku gerek ew jî ew jî ew jî ew jî rol bilîzin. Saziyên civakî jî ew jî rola wan jî heye. Heya cihekî qebûl dikim, heya cihekî jî nayê qebûl kirin. Yani dewê de em zincîreke temam in. Em berî werin bernameyê jî wezîrekê Tirkan îro daxuyaniyek dabû digot li Tirkiyê de ji xeynî zimanê Tirkî wê tiştek fermî nebe. Tu ziman wê neyê nîqaşkirin. Hikûmeta Şamê jî wisa dibê. Niha ev. Ev sîstemê desthilatdar taybetmendiyekî xwe bi vî awayî hene. Ev nijadperestî Mala wan heta agir dikeje ber dilê malan jî dibêjin na tiştek ne. Hikûmeta Şamê tepemû şer jî dike. Wisa ne bere mesela. Li Tirkiyê rewş cuda ye hinekî. Yanî niha em behsa qala girtîgehan dikin. Me got 104 girtîgehan de greva birçîbûnê ye. Bi salan e li Tirkiyê tu qanûn nayên pêkanîn. Tenê vêne û Kurd nabêjin. Gelek saziyên navnetewî jî vêne dibêjin. Li Tirkiyê nijadperestî yanî zexta ku heyî yanî mafê însan li Tirkiyê nîne yanî taybet ji bo Kurdan tiştekî wisa nîne. Ji bona wî çima ya em behsa sala 21emîn dikin. Mirov were dinyayê Mirov were dinyayê nekare bi zimanê xwe biaxive. Berjewendiyan em ê wê di mijara Xezayê de ji hinekî nîqaş bikin. Dixwazim çi bêjim ew ji xwe dikeve mijarê siyasî ji bo Ev di mijarên neteweyên yekbûyî de helwesta wî ya Îsraîl bi gotineke em dibêje xwe bi daliyekê tu kî yanî yê ku te çêkiriye ez im dibê. Yani ev saziyên mafê mirovan in ûn dadgehên diyar dibe yani Em bendê em bendê em bendê desthilatdariyê ne were mafê me bide me na ticarî ticarî saziyên desthilatdar ji xwe zaten ew netew dewletên heyî dewletên heyî kapitalizm ku wan ev saziya hene ava kirine CPT jî ava kirine netewên yekbûyî jî ava kirine û hemû dûvikên wan bi wan ve girêdayî yani yani ew êrîş êrîş dikin dixwazin gelê ku têkoşînê dikin tune bikin yani em li beramberî mesela faşizma Tirk in bêje ah kerem ki ji wer Mafê we na bi riya têkoşîna encam veya dest Tamam belê em ê kêmekî derbasê aliyê hikûmeta Şamê bin lê beriya wekî ez dixwazim wê li gotina xezne jî zêde bikim. Niha xezne got got kilîda li Îmraliyê avêtine deriyê ji bo ku kes nebîne. Li welatekê hêza sereke ew e ê ku çareseriyê peyda dike. Ê dema ku dibêje Rêber Apo dibêje ez ê di nava hefteyekê de pirsgirêkê em çareser bikim ew dizanin wê çareser bike. Weke navê xwe dizanin wê çareser bike. Lê Dema ku Rêber Apo ev pirsgirêk çareser kir êdî hebûna wan pêwîst nake. Ê dema ku kesek bibîne ku tune dibe, ji bo ku tune nebe her tiştê dike. Ha dibêje bê lawera ku di dinyayê de herî ku ditirse dibe pisîk e, dibê dema li koşeya teng dibe diranê xwe nîşan dike. Ya ev jî bi vî awayî ne niha. Niha bi hemû hêza xwe hewl didin ev xwe li ser lingan bihêlin û ji bo vê yekê jî rêyên çareseriyê hewl didin jî qut bikin. Niha ji ber ku dema me jî hêdî hêdî ber bi dawî ve diçe em dixwazin xeznên mijarê me jî hinekê zêde ne. Em hinekê qala ev dorpêça hikûmeta Şamê li ser Şehbayê bikin. Ha hikûmeta Şamê. Bi dorpêça li ser Şehbayê re çi qezenc dike? Çi bi destê hikûmeta Şamê dikeve? An jî hikûmeta Şamê di nav van van demên dawiyê de çi dike, dixwaze çi bike? Ji ber ku li aliyê Dêra Zorê jî bi ew mikurhatina çeteyan xuya kirin ku destwerdana herî mezin ya ku dike hikûmeta Şamê ye li wir. Te qala pîsikê kir niha. Pîsik kengî te yanî birîn dike? Demê ku difetise. Rejîma Sûriyê jî ez barim di wê ewê de bû. Yanî gihîşte wê merheleyê ku êdî xenqandinek heye. Êdî li derdora xwe gerek çi hebe bi kar bîne. Û ev yek ji rojên destpêkê şerê Efrînê, êrişên ser Efrînê de û dema ku gel li Şehba bi cî bû, diyar bû ku wê rejîma Sûriyê vê xalê bi kar bîne û wê zexteke mezin li ser me çêbike, li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbike, li ser Kurdan û gelê ku li wê derê çêbike. Xeznê wê wê hikûmeta Şamê bi kar bîne yan jî wê Rûsya bi kar bîne? Wê her du alî jî bi kar bîne. Ji ber ku Rûsya niha ez nikarim bêjim hikûmeta Şamê tenê Rûsya. Ez kêm hikûmeta Şamê ne tenê Rûsya. Hikûmeta Şamê Îran e, di heman demê Rûsya ye û destwerdanên din yê ku di hundir malbata Esed bi xwe de heye, malbata Esed êdî bûye çawa li Bakur çawa li Sûriyê ewqas hêz hene, malbata Esed de ewqas hêz hene. Yê Îranî heye, yê Emrîkî heye, yê Îran yê Rûsî heye, yê Kûrî heye, yê Sînî heye, tu çi bixwazî di hundir malbata Esed de heye. De malbatek wisa ku rejîma Sûriyê yanî ku Şamê hukum dike û weke hikûmeta Şamê, hikûmeta Sûriyê tê binavkirin di nav dikevan de. Wê çi bi xwe re bîne? Ev çi? Bi nêrîna te çima piştî 2003 çaran şûnda Beşar Esad careke din çû Çînê hevdîtine kir? Yanî ev tam piştgiriya ku ji bo Rûsyayê dixwest nekarî bi dest bixe? An yanî ev hevdîtin mirov Ka em destpêkê em destpêka Şehba bigirin piştî Çînê jî em qala wî bikin xezne. Niha di vê çerçoveyê de min dixwest bibêjim ku em li bendê bû her kes dizanî ku mesela Şehba bigihîje vê astê xenqandinê. Ha di vir de milet çiqasa dimîne Ji bo çi ye? Weke ku li Sûriyê şerê ciyosiyasî dihat meşandin, li Efrînê û Şehba jî di hindir herêmên ku girêdayî rejîmê girêdayî xwe re dibînî. Tu here bi disekinî tu Şehba dibînî ya navbera deh panzdeh deqe ne. Di vir de jî şerekî ciyosiyasî tê meşandin. Şehba çiqas girîng e ji rejîmê re? Ji bo bigihêje komên çeteyên dinê çiqas girîng e? Ji bo bigihêje Efrînê çiqas girîng e? Ji bo bigihêje Idlibê ku niha sîra şerê herî mezin li ser tê kirin çiqas girîng e? Ev ya ji bona rejîma Esed girîng bû ku bigire. Ha. Kurd ji wê derê derbikevin li berjewendiyê Esed e yan jî li berjewendiyê rejîmê ye jî ev jî ne li berjewendiyê wê ye. Ji ber ku êrîşên Tirka li wê derê zêde dibin çete êdî rejîmê dikeve aya hemêzê rejîmê yanî sînor digên hev de. Digin digin dibin yek êdî tiştek parastinê namîne. Ji bo wê hema mayîn he ya çawa dike te difetisîne berî tu nefesa dawî bigirî te berre dide û ve siyaseta ji aliyê rejîmê de were meşandine wê her dewam jî bike. Milet li wir rastî jî rewşek pir zehmet e. Ême bi çav dîtî, ême ji agahiya girtî, agahî ji wê derê girtin, miletê ji wê derê tê, kehrebe tune, av tune. Rastî jî bi vî rengî ye. Xezne hevalê me yên rojnamevan nûçekarên televizyona me nikarin tevger bikin ji ber ku. Rast e. Meselen li wê derê rastî jî ku heta pere te hebin tu nikarî jiyan bikî. Ji ber tiştekî digihîje hin tişa be tune ye. Li wê derê dema ku çiqas perî te hebe tu nikarî di malek normal de jiyan bikî. Ji ber psîkolojiya te ku tu li derdora xwe binêrî normal jiyan bikî tune ye. Li wê derê tu nikarî zarokê xwe rehet bidî jiyankirin ji ber ku her roj êrîş hene. Ji ber ku li pêş çavê te psîkolojiya koçberiyê tiştek pir pîs e Serdar. Yê ku yê ku tehm kirî dizane koçberî çi ye. Demê ku tu li pêşiya xwe binêrî bajarê te hatiye dagirkirin çete tê dane sibeheyê vere direqisin, tu li wê derê tamaşe dikî tu weke miriyekî jiyan dikî. Miriyekî li ber mirinê jiyana xwe bi zorê diparêziye. Gelê Şehbe tam di vê psîkolojiyê de jiyan dike. Ema bijî ji wan re ku heta niha jî ewqas berxwe dane li ewqas siyasetên ku di ser wan têne meşandin jî. Dema ku em bên rejîma Sûriyeyê weke ku me destpêkê de got em nabêjin tenê rejîma Sûriyeyê li vê siyasî. Ji ber ku ser vê cografiya biçûk weke Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa pevçûnek ewqas mezin ser tê kirin, ew cografiya Şehba biçûk ji bo ku negin Nubul, Sehra, Idlib û nizam çi, bi we re Bab û Ezaz û Cerablus heya Kobanê heye, xet wisa ye. Xeta sînorî vî rengî dimeşe. Ji bo vê jî ew cografiya biçûk ewqasa şer li ser tê kirin. Yanî Til Ref'et e, Şehba ye. Ez bêjim niha herêma Şehbayê armancek sereke heye. Dema em Şehbayê dorpêça li ser wê nake, gerek em ji aliyê hikûmeta Şamê ve bigirin, ji aliyê Îranê ve, ji aliyê dagirkeriya Tirk ve, ji aliyê Rûsan ve. Ji ber ku hemû hêzên ku li wir hene. Niha hikûmeta Şamê zihniyeta ku wisa cem e, kesekî ji dervê xwe qebûl nake. Li kêleka wê nake te got bi Heleb çava tê dîtin. Li wir têkoşînek tê meşandin. Têkoşînek li kêleka wê nake di hundirê din de herêmên hikûmeta Şamê guhartina demografîk di wir de jî dibe. Ew guhartina demografîk dema gel bi erdê ve dimîne, dixwaze herê bigerê herêma xwe rizgar bike vegeriyê de ev ya çi didê? Moralekî didê gelên ereb ê ku li wir rêveberiya xweser heye, birêxistinbûyîn heye ê ku sîstema dilweşînê gel gelê birêxistinkirî ye. Rêxistinek gel ku bi zorê hatiye ji herêmê wî hatiye dûrxistin, herêmê wî hatine dagirkirin lê ema li kêleka herêmê xwe têkoşîna xwe di şertên herî zehmet de di kona de têkoşîna xwe raber dike. Eva hanêkê ji bo hikûmeta Şamê pir xeter e. Xetariyê tê dibîne, hilweşandina xwe tê de dibîne. Ji ber wekî dixwaze ew kutleya ku xwe bi rêxistin kirî, xwe komî ser hevdû kirî, li wir têkoşîn dike, dixwaze wê belav ke. Ji aliyê dagirkeriyê ve dagirkerî ye. Zaten dixwaze ji ber ku Efrîn dagir kiriye, dixwaze wan ji wir belav ke. Dema dixwaze ku wan belav bike, wê çaxê kesekî ku bêje îdem vegerin Efrînê, wê di ortê de nemîne. Ez bi xwe wisa jî dibînim niha ev hikûmeta Şamê em hêza wî ya leşkerî pir baş nas dikin. Hikûmeta Şamê gelo ez niha tê bîra min şahidiya wî yeke kiriye bi sed leşkerên hikûmeta Şamê dema ku çeteyên DAIŞ'ê êrişî Hesekê kirin tê bîra min şervanekî YPG'ê bi ala xwe li wir bû. Şervanê YPG'ê tevger dikir her sed li kêleka wî tevger dikir. Tevî vê yekê jî tiştek ku ez dixwazim bêjim hikûmeta Şamê ku vê yekê dibîne niha nêzbûna van komên çeteyên dewleta Tirk ên ku dijberî hikûmeta Şamê ne. Yanî ev rastiyek e. Kesên ku ji hikûmeta Şamê malbata xwe winda kiriye, kesên ku malbatên li ser destê hikûmeta Şamê we ev komên çeteyên bi vî awayî ne. Ez vê bêjim mana min got dema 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 ew ji bo hikûmeta Şamê ji em bêjin xelkê Şabayê pir zêdetir dema dema em dema em bêjin gerek em vegerin dorpêça Şaba kengî dest pê kir? Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dema yekemîn civîn 2017 de navberê hikûmeta Şamê û dagirkeriya Tirk û Rûsya û Îranê di çerçeveya Sîtana de yekemîn civîn destpêka 2017 de civîn dest pê kirin. Ew bû çend meh nû vira hikûmeta Şamê destê xwe danîbû ser giştî Helebê. Dorpêça li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji wê çaxê dest pê kir. Ji wê çaxê de dest pê kir. Beriya wê nakê, beriya wê nakê hikûmeta Şamê rastî êrîşan dihat, kesek dorpêç hebû ema aliyê din jî çeteyên dagirkeriya Tirk hebûn. Dema em dibêjin ku ev şeş sal e. Hesen hikûmeta Şamê di li aliyê xwe tê wane heta ku sala 2016 an de nekarîbû parçeyekî xakekê ji kontrol bike. Bi peymaneke ku bi vî awayî ku heme û çete ji nava xwe birin aliyê Idlibê, ji bo yekê wekû dibêje xewneke ku nedidît bû. Di çerçeveya tifaqa de dorpêça dorpêça ku niha tê kirin ne hikûmeta Şamê bi xwe dike. Erê alîkî zihniyeta wê nake, dixwaze gel belav ke ji ber rêxistineke ye, metirsiyê ser xwe dibîne, metirsiyê dema niha ke gelên Swêdayê derdikevin xwepêşandana doh yekî ji wan digot, digot xwesteka me rêveberiya xweser e. Dema wisa dibêjin ew ya ji rêxistinbûyînê ditirsê, li kêleka wê nake jî dagirkeriya Tirk heye. Dagirkeriya Tirk mane tifaqa tifaqa dane heta niha ke wek roja îro tê meşandin. Di çerçeveya civînê Esîtana bi Îran re û bi Rûsan re û bi dagirkeriya Tirk re pêlaneke hevbeş li herêmên Şabayê. Yanî em dibînin ji alîkî ve topên dagirkeriya Tirk li ser bajaran dikevin, li ser gundan dikevin, lê alîkî din de jî hikûmeta Şamê. Mana em dibêjin ku gerekî têkoşîn dike li hemberî dema em dibêjin wê werê rasta rast werê kêleka çeteyan ji bo hikûmeta Şamê ne derd e. Ma ji Latqiyê, ji çiyayên Latqiyê, bakurê Latqiyê bigire, ji Deryaya Spî bigire heyanî tu digihêjê Kurd, tu digihêjê Babê bi zêdetirî nizanim 300 kîlometrî hikûmeta Şamê û çeteyên dagirkeriya Tirk li kêleka hevdû ne. Şerê hevdû nakin vî rengî yanî ji ber ku çete bê destûra dagirkeriya Tirk bê erêkirina yenekê êrîş nakin vî rengî ser hikûmeta Şamê. Loma min got yek, hikûmeta Şamê ne tam bi rêveberiya xweser re dikare tiştekê bike eva yek. Ya dudu em ji Elî Memlûk bigirin ji hemûyê din dibêjin şertê normalbûyînê çi ye? Divê dewleta Tirk dagirkeriya xwe bi dawî bike. Em ê ji Îdlîbê bigirin ji Cerablus, Ezaz, Efrîn, Serêkanî dewleta Tirk ê çawa. Tiştek ji destan nayê dibêje. Ev tiştek ji destan nayê. Loma min mijara Çînê min got. Yanî ji aliyekê ve jî hikûmeta Şamê bi temamî ji Rûsyayê bi rastî bawer e an ne bawer e? Niha dagirkeriya Dewleta Tirk tevahî li Sûriyê xilas bibe û hikûmeta Şamê ecaba dixwaze ji nû ve wê tenê hêza xwe dikare hinek tiştan sererast bike. Loma min got, piştgiriyekê ji derve dixwaze. Niha ev gava yekemîn bû ji bo Çînê çû serdanekê wisa. Niha na Şehbayê çiqas dorpêçê pêk bînî jî hêza xwe nîne ku li dijî dewleta Tirk helwestekê raber bike. A, eger ku yekparebûna Sûriyê dixwaze. Ema muqayedata dike, yanî hevguhartinê dikare bike. Herêmekê bi herêmekê dikare biguhere. Erê, vêna dikare bike. Eger lê mesela wî, mijara wî an jî derdê wî yekparebûn axa Sûriyê be, wê çaxê mijara Şehba jî û wê tiştên jî werin çareserkirin. Lê ji xwe ne bawer e. Hikûmeta Şamê bêyî Rûsya û Îranê bi hevguhartinê jî nake. Hikûmeta Şamê pir polîtîk tevdigere. Mana ji berê de got. Hikûmeta Şamê pir polîtîk diguhere an jî dike yan jî yên li pişta wî ye, yên li pişta wî ye Hesen ji ber ku. Pir polîtîk, hikûmeta Şamê pir polîtîk dilîze. Eger em bala xwe bidin de ê ku digotin hikûmeta Şamê emrê wê heft roj in 2000 piştî 2012 dema şer çêbû heta wek roja îro kişand. Hikûmeta Şamê mana Brîtanya mana Brîtanya em bijin navenda navenda siyasetê navenda siyasetê navenda siyasetê ku ku cîhan didê meşandin em bijin Brîtanya ye. Brîtanya bi xwe dibêje dibêje eger tu bixwazî fêrî siyasetê bihe biçe Şamê fêrî siyasetê bibe. Dema dema Rûsan re destpêkê bi Îranê re û bi Hizbullah re ket têkiliyê de. Piştî wênakê dît têrê nakê Rûs anîn. Lê ema piştî wênakê çawa dikir? Ho navberê hikûmeta navberê Rûsan û Îraniyê nakokî derxist. Piştre çû Çînê. Piştre çû Çînê, Çîn jî anî xist ortaqê wan. Yanî bi vî rengî dema em dibêjin hikûmeta Şamê, hikûmeta Şamê 20 alî dilîzê. Ne bi alîkî re. Tam xwe nekirî hembêza Rûsan de, tam xwe nekirî hembêza Îranê de. Dema ku yek aliyek zextê lê dike, diçe alî din. Heyanî dagirkeriya Tirk, hikûmeta Şamê xwe jê qut nekiriye. Têkiliyên ewlekariyê di tevî şertên herî zehmet de êrîşên ku çêdibûn û hikûmeta Şamê zanîbû ku dagirkeriya Tirk Pişt van qan tiştên ku lê bi serê wê tê, tevî wê nake jî xwe jê qut nekir. Hikûmeta Şamê bi vî rengî hinekî pir polîtîk Gerek em vê zanibin tevdigerê. ku hikûmeta Şamê em qalê dikin zilamê Esedê mayîn e, ne ê Beşar e, yê Hafiz el Esed e. Evana yê ku berê bi Brîtanya re jî kar kirine, bi Rûsa re jî kar kirine, bi Fransiya re jî kar kirine, bi Emrîkiya re jî kar kirine û sîstema hikûmetê ku niha heye ev e. Ji bo wê mesela siyasetê de bi Hesen re yanî hemfikir im ku rejîma Esed Rejîma, hikûmeta ku heye, zilamên paşperdeyê dizarin siyaset bikin. Her çi qasa em bêjin çi kirine, çi nekirine, hêza xwe çi qasa ye der, ema heta niha xwe li ser nigan girtin wek desthilatdarî, wek desthilatdarî siyaset kiriye. Ev ji valatê nehatiye. Dorpêça Şehbayê beşek jê me got, zihniyeta hikûmeta Şamê dagirkeriya Tirk dixwaze wir dagir bike, Kurdan tune bike. Îran jî bercewendiyê wê nake, eger tu tu Îran binerî xeta wê nake Hîlala Şiî beşek jî xeta alternatîf çi di herêmên Kurda re derbas bê, dê di Helebê re derbas bê. Ji ber ku xwe dûrî Îsraîl wan bigirê, di wê xetê re xeta wê alternatîf e. Ew ê ya jî dixwaze ji bo bercewendiyê Îranê jî tê. Zaten Rûs çi dibe bê ji bo Kurdan dîroka Rûsan xuyayî ye. Bi Kurda re her tim xiyanet kiriye, tifaq ser serê wan girê dane. Bercewendiyê ji bo bercewendiyê xwe bi dagirkeriya Tirk re Çi dibe di wê herêmê de? Ew jî erê dike. Bi vî rengî hinekî siyasetê vek qas welatan hema em bêjin bijî ji gelê Şehbare ku heta wek roja îro têkoşîn dikin li hemberî vek qas hêzên him ê herêmî him ê hegemonîk di cîhanê de. Di dawiyê de Hesab û berjewendî du navenda me tên birêvebirin, yek li Iraqê yek jî li Sûriyê. Yani ev her du cihê wek navend in. Her du hesab li vê derê zor in. Dema me jî dawî ber bi dawiyê ve diçe em hema ji bo mijara Xezzeyê rojeveke serekî ya ku di nava hefteyê de bû. Hevguhertinê dîlan pêk hatin, agirbest hate ragihandin, piştre careke din li hev civiyan, piştre wezîrê Amerîka careke din berî xwe da herêmê, Qeter û Misir ketine tevgerê, lê dawiya dawî dîsa şer li wir çêbû. Ez nizanim. Ez ê ketine nîqaşa. Niha mijara ez ê kurt bêjim vedigerim cem te. Niha beriya niha bi heft salan îtîfaqiya yan jî belgeya Erîha hebû, cîdar Erîha ya dîwarê Erîha. Ev belge derket. Dema ku derket Ji nêzî çel û tiştekî sefhe pêk dihat. Û di wê demê de çalakiya Hemasa ku niha hatî kirin bi rengekî dihat gotin. Ama wê demê Îsraîl çawa dît ino xeyalên xwe pir in, zaten xeyal dike der. Hemas dikarî va têxista xizmeta kê yan jî paşta vegerim hinekî ewtir Îranê çawa dixwazî bikarî va têxista xizmeta xwe, Tirkan çawa xista xizmeta xwe ji ber ku niha Rast e Hemas bi Îranê de girêdaye ama yek ser Tirk û Îranî li ser Hemasê şer dikine di paşperdeyan de va ne eşkere ne. Şerê Hemasê li gor min şerê ew jî şerê riyên aboriyê û şerê petrolê. Ez ê kurt bêjim Hesen wisa li min ew neke. Kurt bêjim şerê petrolê û yê riyên aboriyê ku Brîtanya û Fransa heta niha çima xwe ewqas daye ber kêlek Îsraîl yanî gel wê sekîne. Û wê vî rengî bimeşe. Ji ber du riyên dijî hene. Riya ku niha Iraq û Tirkî tê re dimeşe ji bo bazirganiyê heye û riya ku niha Îsraîl û welatên Ewropa ji bona bazirganiyê hene. Ev hene ku bi encamekê gerek xwe bigihînin bigihîn cihek. Û bi vê re gotina destpêkê ya ku min gotî mesela siyasetê nû êdî derdikevin herêmê bi vê re derdikeve wê bandorekê bike Hesen bibore kirin. Li kêleka wênakê daîmen her tim dema tu dixwazî pêlaneke aborî be çi pêlanekê tu pêk bînî di hêzên desthilatdar destpêkê Hinek kes engel pêşe wan e, gelem pêşe wan hene. Niha Hemas dixwaze wê kelemê ji pêşe van hêzan rakî. Bi êrîşan xwe dixwaze vê kelema ha rakî. Kelem kî ye? Gelê Xeze ye. Gelê Xeze Xeza pêwîst e bê valakirin. Ji bo ku riya xwe pêk bînin pêwîst e Xeza vala bikin. Kî bi çi derfetê, bi çi hêncetê vala bikin? Ma zaten herêmek dorpêçkirî ye bi qasî herêma Qamişlo û 35 gundên derdora wê neke. Herêmek pir biçûçik e. Yanî wê çawa gelê vala kin vî gelê henekê bibin kur hêncetek pêwîst e. Heta dibêjin yek ji li gorî erdnîgariya û yek ji cihên ku herî zêde biçûk û herî zêde bandorî xetê de ye û pêşiya wan e kelem e ji bo proje xwe pê yanî kî ji kê re bêje kesek xeyal dike mesela em bêjin çûk li ezmana difirê Teknîka Îsraîl ya pêşketî ku dibînê çûk difirê dizanê ew çûkê henekê kevoka lê çi ye. Eceba dema Îsraîl ê Hemasê xwe ser dîwara re çe dikin, diçin dikevin hundirê navendê wê leşkerî de, kuştinê pêk tînin di kolana re rehet rehet. Ew qas teknîka Îsraîlê ku di asta cîhanê de pêşketî. Gelo eva hanêkê ê guleyek difirê cih de dengê zembûrê Îsraîlê bi temamî li Îsraîlê dişixulê. Kesekî eceb Îsraîlê nizanîbû ku ew qas êrîş han û ew qas kesan bi gurê hela 240 heb rakirin bi rehet xistin li ser motora û birin hundirê Xezayê û pir rehet û her kes zanî ku tangên Îsraîlê seranserî navbera Xezayê û wan de sekinî ne. Çawa bû? Yanî ev ê haneke hemû tişteke pêlankirî bû jê re. Armanca wê sereke guhertina rakirina gelê Xezayê. Di vir de jî xeterî ser Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Bi taybet herêma Efrînê ye dagirkirî. Ew pêlanê ku dixwazin navê welatan dibêjin Misir, Urdun, Iraq û Tirkiye li beramberî wê nake gelê Filist Xezayê ji wir rakin bibin van herême li beramberî wê nake milyonê dolara bidine wan êkê dagirkeriya Tirk jî wê çi bike? Ji xwe gelên Filistînê malbatên wan ê ku li Sûrî diman niha hemû hatine li Efrînê bi cî kirine dixwazin bîngeh ava kir dagirkeriya Tirk. Em bala xwe bidin di dema şer dest pê kir Pir zêde malbatên Filistînî dagirkeriya Tirk li wan geriya di herêmê dagirkirî hemû anîn di Efrîn de bingehek ji Filistînê yan. Wek bêjê werin ez ê Xezeya we li Efrînê de ava bikim. Cîkî xêr û bêr, av lê heyî fere her tişt ez ê ji wer dûr de ava bikim. Ema werin û li kêleka wê nake wê desteka Îsraîlê bigire ya Amerîka bigire ya NATO bigire kesek ji wan ji xwe dengê xwe jêr nake ji ber ku pêlana wan vala kirin. Hesen ema ew jî hêsan xuya nake. Kesekî ku weke li Xezayê tevî ewqas şer û êrişan ewqas li nava bajarê xwe mayîn Çûyîna wan ya cihekî din jî ji bo wan ne hêsan e. Mirina, ji bo wan mirine. Ji ber wê yekê pêwîst e gelê gelê Xezayê gelê Xezayê neyê ber cewandiyê wan. Pevçûna Ereban niha weke welatên Ereba li ser vê xalê zeten. Ino wê here Iraq, wê here Urdunê, wê here Îmaratê, wê here Siûdiyê. Zeten milet vê qebûl nake û hikûmetên din jî vê qebûl nake. Ji ber ku mîsala gelê Sûriyê dema koçber bû li pêşiyê çav bû. Ez bêjim welatên Ereba bi valakirina Xezayê re ne. Lê ema Kesek ji wan ehlê xelkên Xezayê hembêz nake. Kesek ji wan hembêz nake. Ji ber ku çi? Ji ber ku di çanda Ereb de wisa hatî, di zihniyeta di zihniyeta gelê wan de wisa desthilatdariya çi kiriye, gotiye gelê Filistînê û nikarin barê jiyan bikin, ji ber gelekî pêr nayê jiyan kirin. Ji ber wê kê Ereb, miletên Ereb jê sar in, ji hikûmetên Ereb ji welatên ji hemwelatiyê xwe newêrin. Belê. Tişteke Enes dawî ha hevalê min Reşîd dibêjin mirov nizane pê bikene an pê bigirî. Mînak Şer dihate destpêkirin. Yanî ev heye. Destpêkê şer çêdikin, senaryoyan ava dikin, pişta dibêjin bila rêveberiyek ji we re ava kirin, bila nizanim filan ewqas însan neyê kuştin. Ji bo ne meselê Rojhilata Navîn hinekî komîk e, hinekî sosret e û hinekî jî bi rastî trajîk e. Tenê gor ser esasê bîlançoyan jî naçe. Kariya di gelek aliyan de bigire dest, di aliyê wî ya qanûnî, di aliyê mafê mirovan de, di aliyê wî ema wexta me jî zêde nema. Lê gotinek ya bi erebî jê re û ya bi tirkî hatibû nivîsandin min wê demê guhdar kiribû. Yek dibêje her çiqas em întifade dikin bê tê bîra min parça xaka me kêmtir dibe. Yani em her ku diçe li me tengtir dibe. Yani ev yek jî diyar dike ku Filistîn hatiye parçekirin û heta naneketiye milet. Belê. Dema me jî ber bi dawiyê ve diçe pêşkêşvana bername me ya bûyer ya Televizyona Ronahî TV Xezne Nebî bi me re bû. Her wiha Edîtorê Navenda me ya Nûçan ê beşê Erebî Hesen Remo û hevalê me hem edîtor û hem jî pêşkêşvanê nûçeyên me yên cîhanî Enes Yildiz me bi me re bû îro em dibêjin ji bo beşdarbûna jî gelek gelek spas. Belê bînerên hêje îro jî di dawiya hefteyê de me hewl da rojevên ku di nava hefteyê de herî zêde derketine pêş bi riya hevalên xwe yên rojnamevan, hevalên xwe yên navenda nûçan û Edîtor û pêşkêşvanên xwe jî guftogo bikin, nîqaş bikin û bi vî awayî em digihêjin dawiya bernama xwe ya Rojava Ronahî û dibêjin heta hefteyekê bê carekê din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.